Êrîşekê, bi tehdîdekê gav paşde avîtin nabe. Îradeyekê heke hatiye bi xwînê ev ax hatiye avdan û tarîxê jî de wisa bûye, bête xwestin em ê pîşerojê jî av bidin. Em ê dîsa xwînê bidin, bedela bidin, ser û ma lazim bê em ê hemû gav bidin. Têrê nekin em ê zarokên xwe jî ser kin. Ev girava birîna rastiyek wendayê heye keştiya jiyana pêşê di nav pêça axê de ye keştiya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye. Rewrejan goriyên demê li jîngehê vedinêrim. Gulê sor û bejin bilind perok li ronê dikirim. Gulê sor û bejin bilind perok li ronê dikirim. Perok li ronê dikirim. Roniya stêr û tavê çavkaniyek bi şole ye. Ez xêr hatina qenatê we dikim. Navê min Neîme Xelef e. Em li Sinûnê ne. Me navê Dijwar rakire. Bi rastî dijwarî bi tinê bû û ji Êzidiya re bi rastî gelek bû dijwar. Emrê bîbîkê min wê keta sala sêyê de me navê wî rakire û bi rastî me dibî her malbatek hebê navê zarokê xwe êkî wihayî mezinî şehîd kef. Kî weke dijwarî bi tinê me dibî navê wî rakin û me dibî nêv me de navê dijwar zêde bibin. Xwedê her malika Êzidiya hebê navê êkî rake gelek xelçe cihê wî bigirê û cihê wî nêv me de hebê û dilê me de her hine cihê ê dijwar. Şehîdikî gelekî bi qedre li ba me bi rastiya Xwedê. Ji wekê bi rastî çima yek tinê bû jî û weke mesela şehîd keft bi rastî me navê kurê xwe kire dijwar û gelekî min pê kêfxweş neke navê wî dijwar e û Xwedê me divî her xortikî Êzîdiya hebê cihê dijwar bigirê û cihê dijwar ney vala bê û bi rastiya Xwedê me divî cihê wî weke hebê û. Em van giran şiyar dikin. Sozaye be ummete Ronê dikin heqîqetê Me soz daye be ummete Ronê dikin heqîqetê Me soz daye be ummete Ronê dikin heqîqetê.